Hemî demê we xweş bin şopînerê me ji bernama Tûrkê pirsa em li pêşberî we ne. Wekî her car me pirs û diyariyê xwe jî hazir kirine. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe dest pê bikin. Dema te baş bûya bo? Ere û sere ser çavê min. Çawa yê? Lê saxiya wa hemû gon baş bin hemdê Xwedê em tev baş in. Em baş in spas dikin. Ez kam te nas bikim? Wela ez ji bir dibêje tu kî navî ji te re bêjim ê gund wele ê heqîqî. Her du ka bêje. Ev xwe di eslê xwe de navê min Muhammed e bes bêjne min bê Akaş Ebu Alî. Ah. Ser çava bi te. Tu çi navî ban dikin ser çava bi te. Û em pir kêfxweş bûm dîtina te. Ya bo tu ji bajarê Qamişlo yî? Xwedê ez niha haliyen a. Ez şûra 6 sal ez hatime vê dê. Berê ez li gund bûm, di girê bûm. Ha. Gundê we jî nêzîkî bajar e. Ha, tirbê şehîd el cem me ne. Ha, te nas kir? Ha. Ya bo tu hatî vir çi bike? Çi karê te heye? Ez li vir berê ez şixulîm, bes niha helê hazir ez rûniştime. Min got bes e kar. Erê wela bes e. Li gora emrê me re bes e. Xwedê emrê te dirêj bike ya bo. Ya bo em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan e. Ev tûrik min re ye. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez pirsa xwe dikim ê bersiva min î rast diz diyariyekê dê min. Em sohbetê jî ji xwe re bi hev re dikişînin. Em em pêk bînin. İnşallah. Bernameyê me em her hefteyê carekê em dirin bajarekî. Îro jî em hatin Qamişlo û em pêrgî te bû me te dît. Sab çavê te neyêşin. Hazir ez pirsa xwe derxim. Ka. Ya bo dibêje cejna şehîda ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê di kîjan rojê de yî? Dibêje di 24ê Nîsanê, 25ê Nîsanê, 26, 27. Welat berdewam بالضبط ez nikarim birek zêm serê kêjan 25 Çarin a rast nav wan de yî. A rast nav wan de ye. Na wallah seyr û tişa xwe bare me şima ez çûme jî bes min ji pîra kere. Bare 27 bê. Na. Nizam tu zan. Tu zanî ya bu. Bare 27. Bera 27. Tu bawer jê ya tu şekê de ye. Xwedê em xwe di her çar roja de bi mişkila ez nare kizê nim gerekî ser bi rastî. Vê mehê de ye ha. Ez em divê meha Nîsanê de ye erê wallah ez wê jî zanim. A tu jê bawer we bêj. Yani îhtîmal a te destpêkê jî got we ya jî rast ba ez nizanim. Dema ku ya cewabê ne mişkile ye nexwe. Wellahî em ez ê çi bêjim got ne derot Xwedê û serê baş êde be na halê me jî ne hal bû û Xwedê ez dinya û alem tev zanî ne ez tenê got ne dewlet Xwedê û xwîna we neke be niha em ne vada jî Xwedê zanî be niha mesîrê me çi bû. Erê wellahî. Saya şehîda bi xwîna wan keda wan em em Vê roja hanê min li vir in. Yanî bi te'ba wan ev tişkiş bû. Erê ne? Xwace sêr çiya xwe bara meşî heta dibêje bes. Bes niha bi îtîbar û ha. Dema te baş bûya bo çawa yê? Gelek bi xêr ehle û sehla gelekî bi xêr ser çava. Ez kam te nas bikim? Navê me Abdurehman. Ji bajarê Qamişlo yî? Belê ji bajarê Qamişlo. Çi karî li vir dike? Xwedê li em muteqaid im. Tiştekî ne. Ya bo tu lo rûniştî bû te şitrinca xwe jî danî ber xwe. Ne? Tu bendî hevalê xwe yî ne? Belê. Û hûn hero lo civatê digerînin û hûn ji xwe dilîzin. Belê wala carna got vala bin şixulê me nebe em dileyîzin ha. Ewlo hinekî zakîra mirov yanî hêdî a. Wesawe jî tê. Belê. Hûn wexta xwe pê derbas dikin. Belê belê. Ya ehlen. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan e. Ev tûrik min re yê. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Herim ka. Ka ez pirsa xwe derxim. Tu di. Kîjan alî cî hatî yabo? Aliyê stran, tu min got tu kîjan alî cî hatî? Stran, dîrok? Na na dîrok. Dîrok ne? Emsîla. Ne. Ka ev e jî wa wek te got hevokeke ez ê bêjim ev hevok didi çi watê? E. Dibêje ev hevok didi çi watê? Dinya gul e, bihên bik û bid hevalê xwe. Çi menî tê? Yanî çênabê tu her tiştî bi destê xwe bigirî. Dibê tu haceta xwe bibê û tu bidê xeyrî xwe jî ke. Belê jê jê îstîfade bikî. Ka ez te xeyaleta bêjim? Bêje bêje. Dibêje di mana êş, ez ezî, xurtbûn, xweşiya jiyanê. Dinya gulê bihên bik û bid hevalê xwe jî. Xweşiya jiyanê wilo ya. Belê. Xuyayê tu di van tişta cihê hatiyê. Belê belê. Ez helbesta dinivîsim, tişta Stran strê. Eya? Na, stran na. Stran na ne? Bes, ha. Tu çi bikî bike. Ka te ji me re helbestekê bêje. Ha, ez ê bêjim. Ê de ka. Helbesta min ser pirbûna partiya ye. Ne mişkileyê. Gelî dost û camêr e. Ka kî wê ji me re bêjê xêr e. Sed partî û sed sekirtêr e. Êdî nema têne jimêr e. Ka tê kê ji wan hilbijêr e. Hûn bi qedrê navê Xwedê kin. Ev partiyê ku hûn çêkin qey nav mane hûn lêkin. Her çar partî bi navekî, ji dêyekî, ji bavekî, yek armanc û bangekî. Ev ne milet wêran dikî. Êdî ev hişkere ye, ev ne ji bo doza me ye, ev felaqreşî bi xwe ye. De partîkê sas bikin, de dinya û alem we nas bikin. Spas. Spas ji bo te jî, her bijî, her bijî. Çavê te neyşin. Ev te danîne ya bo? Pir xweş bû. Em bi tenê beriya ev xwe 40 par 40 wextê 40 partî bû min dayîna bes niha bû zêdeyî sedî vêce me got sed. Ser çavan. Dema we baş be hûn çawa ne? Ehla û sehla, ser çava, bi xêr û silamet, ser çava hatî. Ez kam te nas dikim ya bo? Elî bavê Diyar ji Tilcihanê li vê dê mehelê sehna dişixulin. Ser çava ya bo, ser çava. Û tu xalê min çawa ye? Moy sax bê, ser çava hatî, baş e, sax bê. Ez kam te nas bikim? Hesen Hesen, bavê Enûd. Karê me necariya bînayeta me. Ser çava. Hûn ji bajarê Qamişlo ne? Erê bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Berê. Ya bo te got tu çi karî dike? Walla em şixulê sehna ma sehna çê dikin. Ha. Berê berê. Hereka sûkê heye ya na? Xwedê ne wilqasî. Na wallahî erê walla. Mesrûf jî biha bûwa. Em çiqat şixulin em nema dileheqin mesrûfê ve. Erê. Ê zehmet çêbûwa. Erê walla. Sax be re. Û tiya bo û hereka sûkê wan heye ya kêm e? Hereka karê me karê me eqarat meriye nîne. Sûk nîne cemidiye. Hereka kêm e. Ew ew karê pişkê ê ticar ê perî wî hebin karê xwe dikê. Ew wekî dî ê dî zehmetî ye. Erê. Ji derve pitir alîkar bê wê ticarê vê dê piçikê wilo alîkar in hereke piçikî heye. Ew piçikê hereke pêkhatin heye. Baş e wilo. Ew bi rew ro xwe dimeşên heyat ev e. Heyat baş e. Ez dibêjim mewadê din jî buhanê ne wek çemento ê din ne? Na na gorî wedê dolar mewad hemû esar baş in. Baş in. Na na baş in esar baş in. Ew bes ê amil wedê wî na zehmetî ye piçikî. Erê ev e mesele ev vir de ye. Nixwe wekî dî baş e çima? Weda wilo gelkî baş e. Me cê ka mezê pê de înşallah xweştir bibe înşallah. Ev wedê vê dinya înşallah xweştir bibe em mirtah bin. Hemû milet xwe pê xweş bin weda baş bibe em mirtah bin. Niha wilo jî gelkî baş e. A. Pêkhatina wilo baş e. Xwedê emrê we jî dirêj bike û spas dikim. Ez jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsa me. Ez dihatim min dî hûn rûniştî bû ka ez jî sohbetê bi we re bikişînim bê hûn çi dikin, hûn çawa jiyana xwe derbas dikin. Wala şixulê zorê ye, bi Xwedê şixulê zorê ye. Wala ya hingî mesrûf biha bûwa, qîmetê pera nemaya, şixul jî kêm e bi rastî ne gelekî. Vêce elhemdullah, înşallah nexweşî Çend zarokê te niya bû? Xwedê çar in xulamî te. Ez û ciya we jî şeş. Erê wala. Sebir bihêle. Ez jî ji bernameyê Tirkiyê pirsa me, ev tûrik im re yê. Sax be. Ez pirs û diyariyê xwe dixêmê, ez ê pirsa xwe ji we bikim. Ê bersiva min rast bide ez ê diyariyê bidim we. Hûn her du jî karin bersivê bidin ha. Ne mişkileyî. De ka ez pirsa xwe derxim. Hûn hazir in jêr? Ka. Hûn di çi alî çê hatîn? Di aliyê hunerê çê hatîn, dîrokê de? Xwedê hema kîjan bî, ka bêje. Yanî melumatê we ser hene ne? A, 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 Ka. Pirsa me dibêje Gola Mîdankê. Gola Mîdankê. Dibêje Gola Mîdankê li kîjan bajarê Kurdistanê dikeve? Li Efrînê ye. Li Efrînê ye. Ka ez xeyarat hene, ez xeyarata şor bêjim û a rast di nav de yî. Ev gole dibêje li kû de dikeve? Dibêje Duhok, Kobanê, Efrîn, Wan. Efrîn, Efrînê. Te got Efrînê, a. Te pê bihîstî beriyana? Em çûnê de, em çûne şelalatê, şelalatê meydankî. Xweş ne? Ewo cinet e. Xuyayî tu têra xwe geriyayî wele. Xwedê ne me em du sala li Helebê xwend, em dû re çûne Efrînê jî. Te çi xwendî? Me tîcarî mesrefî. Te got Gola Mîdankê li bajarê Efrîn dikevine û tu dibêjî çiya bû? Tu dibê li ku dikevin? Ez nizanim wala halî ez karê xwe me û tişkî nimezanim. Negera me. Tu negeriyayî, tu ji Rojava derneketî? Ne ne derneketime, ji kam tiştê derneketime? Kam tiştê derket karê xwe yê ve beled û dora beled me zara awa aha ev karê me. Karê me ev em ê çi zanibin. Erê wala. Ya bo A rast di nav de yekê bêj hey rast derkeve meron zane wilo yî hey rast derkeve. Va xalê em got li Efrînê yî tu dibê çi? Min çi bêj me te nizam wextê bêj me te nizam ez nizam ez çi bêj me Yekê bêj hey rast derkeve yekê bêj yekê ji xwe re bêj meron zane. Nizanim ez teqrîben nizanim. Bêje Dihok, Kobanê, Efrîn, Wan li kîjan bajarî ev gol? Dem baş te riya bo. Serçava ahlen ve sahlen mama. Çawa yî? Ahlen ve sahlen serçava hatin. Gelek bi xêr hatin. Ez kam te nas bikim? Navê Nûredîn e. Ez berê Misalihê Misecela bûm, niha min karebat karebayê dişixulin. Ana tişt ki? Edevat karebayê dişixulin. Tu ji bajarê Qamişlo yî? Em berê ji gunda bûn, niha hatine Qamişlo. Şixulê 47 sal hatime Qamişlo. Te got tu di berê de te teslîha misecela dikir ne? Berê min teslîha misecela dikir, ew betal bûn, bûne CD, piştre bûne Televîzyon bûn piştre bûne xizin qala edewat kehreba. Erê ne ana musecele neman kêm bûyî. Xelk îstîmal nakin ne? CD jî neman bûne edewat kehreba bes. Ya bo va tu dibêjim berê karek dikir û ana te karek dikir. Berê xweş bû ya ana? Na berê xweştir bû. Berê xweştir bû gelekî. Çima? Berê alem ka dibêje yanî weke rengê gunda bûn, hevdûgirtin hebû, yekîtî hebû bêtir, hê tewada hebû, îhtiram hebû. Fam kir? Ev qat tişt niha lexw bûne nemane. Nemane. Zarokê biçûçik warê karî qise wekî kî û herî. Nemane. Nemane. Ew îhtirama wilo nemaya. Berê yekî li cem me yekî Bi emr sed xeber gotbana me, me digot ehlen we sehlen me berê xwe nedidayê de. Aniha ne wilo ye. Xeyr te diyar kir. Ev çû. Çî dê dixwazê min ji ser bê. Ya bo herekaya sûkê heye ya kêm e? Xwedê hereke nîne em betal in carekê re. Mutlaqen. Kenu şey'en lem yekun. Ez jî ji wir dihatim min dî hûn rûniştîne min got ka ez werim ez sohbetê ber bikişînim pirsa xwe bikim. Sax bî saeta te xweş ya bo. Belê em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan navê bernameyê min Tûrkê pirsa ye. Ev tûrik Tûrkê pirsa. Pirs tûrik û pirs tê de ne. Ez ê pirsa xwe ji te bikim tu bersiva min tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jê re? Ka ez pirsa xwe derxim. We di berê dema berê ev tûrik bi kar tanî ya na? Min got we dema berê ev tûrik bi kar tanî? Tûrik carê me di eydê min li eydê tê digeran. Ev tûrikê eydê bûn berê. Û ana heya na cema malê heyî? Na cema nîne. Na cema nîne. Erê berê xelkê xiradê xwe dixistê. Tûrikek bi deh bûn mezin bûn. Hebûn ê tûrê nan hebû ê xirada jî hebû berê. Taban ev vaya zû de kes ji bêjin berî 50. Ev tûrik jî ê kevnar kevn e. Berê. Pirs dibêje stran e. Ez ê bêjim ev stran a kê yî? Bêje ka bêje. Dibêje strana ku dibêje were pirsa xwe bike ji dil. Were pirsa xwe bike ji dil. Ya kîjan hunermendê Kurd e? Ew hunermend ne hermer e, ne yekî şehîr e, yekî ne yekî xuya ye heta pirsa îna ji min bikî. Ka ez ez ji te re nava bêjim? Ka bêje. Dibêje Mem Ararat, Şeyda, Hemed Şêxo, Bilind Îbrahîm. Ya Bilind Îbrahîm e. Dibêje a Bilind Îbrahîm e. Erê. Te bi stranê bihîstî? Na me bi stran nebihîstî, em lê nehsandî. Na. Îcar tu dibêje a Mihemed te bibûre. Tu dibêje a Bilind Îbrahîm e. Dibêjim ya Bilind Îbrahîm e gerek gerek ya îna bî. Strana cihadî dengê te xweş e. Ne stran vano na vano. Te ne strayî ne? Ne stran vano. Tembûrvan bes ne stran vano. Berê berê. Tu bi derbêr te ne strayî. Na ne stran vano. Bes tembûrê da ew dengbêj ara wê sirên bar bar dê dixist. Heyana tembûra te heye? Ha heye. Heye ne? Heye bes. Tu wesa xwe pê tîne? Xwedê sala ke kuramekî mir min dev jê berdaye. Erê wele. Bera serê we sax be. Ya bo pirsa me te got strana dibêje wer pirsa xwe bikiş dil te got a Bilind Îbrahîm e. Tu bawer î jê? Ya. Stranê welo ê wilo gerek ê war. Ne yê Mihemed Şêx û Marûf stranî ne. Bersiva te yê dawî tu naguher. Na ez naguherim. Dema te baş be, çawa ye? Ser çava heval el sehlen. Rewşa we çi ye? Rewşa elhamdulillah em baş in, sax be. Ez kam te nas bikim? Navê min Xorşîd Bekir ji Hesekê me. Ez mêvanê Qamişlo me. Mêvanê Qamişlo belê belê. Tatî Qamişlo çi bike? Xwedê ez hatime eyd û utleyim hatine em cam wek dibêjim me zarok anîn cumala xalê wan û utleyim em ê wek dibêjim li vê yekê biqe biborîn biqedînin utla xwe me vegerin malê. Belê. Qamişlo xweşiya Hesekê. Xwedê bajarê lê me şêwî xweş e bes li vê yekê îro ro xedemat li Hesekê nemane av pênc sal qut e tedî çeta ser me girtiye ava elok û her xedemat ya Qamişlo xweştir yanî ji Hesekê xweştir bi xedematê bêtir av bêtir e yanî wed'a gelkî çêtir nisbî ye dikare bêje çêtir e. Tu xweş Hesekê yî û tatî Qamişlo. Ez tatî Hesekê em hatim Qamişlo ziyara. Tu çi karî dikir? Ez mamoste me. Gerek min ji te re bêjim mamoste. Adî em birayê hevdû ne. Erê. Çend sal tu vî karî dikir? Karê mamostiyê dikir? 23 sal. Belê. Emir dirêj be. Karê te bi dilê te yanî kêfa te ji vî karî re tê xweş e ev kar? Ekîd em karê xwe me ev karê min ekîd kêfa min ji wer bê û zalî min xweş e û em zaroka fêrî zimanê xwe dikin fêrî ilm dikin marîfet yanî civarî kêfa me ji wer bê karê me. Cîlekî ava dikin wek dibêjin. Cîlekî ava wacibê me ye ev em karê xwe çi ser xwe me bikin yanî û ev yanî. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsane. Wek te got ana zivit meşe em te got tûrik e. Tûrik e berê. Rastî mutebiîn ser televîzyonê em bernamecê we zêde xweş e û nav xelkê digerin û jiyana debara xelkê nas dikin ka wed'ê xelkê û nas dikin saeta we xweş e yanî. Belê. Belê wek te got ev jî tûrik e. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim tu bersiva rast bide ez ê diyariyê bidim te. Û te neda jî û te negot jî xelefa te li xwe dê. Belê ka ez pirsa xwe derxim. Strana çê hatî? No. Na, ne gelkî. Ne gelkî. Dibêje strana dibêje wer pirsa xwe bike ji dil ya kîjan hunermendê Kurd e? Wer pirsa xwe bike ji dil bi rastî ez û strane zêde. Ka ji te re xeyareta bêjim a rast di nav de yî. Car jî min stranê dubare bike. Stran dibêje were pirsa xwe bike ji dil ya kîjan hunermendê Kurd e? Ya Mem Ararat, Şeyda, Mihemed Şêxo, Bilind Îbrahîm. Mem Ararat. Were pirsa xwe bike ji dil. Vê stranê bihîstî? Min nebihîstî bi rastî. Ez yekê bêjim yanî. Erê yekê bêj a rast di nav wan de ye. Bera Şeyda bû xelas. Dema te baş bûya bo çawa ye? Baş elhamdulillah hûn rehet bin. Ez kam te nas bikim? Ez Nureddîn Bavê Mihemed ji bajarê Qamişlo. Li Qamişlo çêbûyne? Em li gundê Hilwa, Hilwa Hilwa Mela Şêx. Ez wir hatime jiyanê, dayika min li wir derê. Em li wir dibûn dayik. Wana hûn carê dirin her betlane hûn dirin gund ne? Dê mîadê mûsim biharê em diçin. Mûnasebat em diçin. Ana gund xweş bûye, bihar çê bûye. Bihara xweş a. Çînkayî heye weke dibê xwezayî xweş a. Tu çi karî li vir? Xwedê ez ez xerîciyê mehed mesrefî bûm dema dewletê ya rejîmê û ana ez el ber vê mehellî me. Xwedê quwetê bide te. Hûn çawa jiyana xwe derbas dikin, hûn çi dikin? Xwedê em karê mehane kane rojane em li ber vê mehellî ne. Mehellê firotina mewadê ê xîzaî ye. Em debara jiyana xwe bi vî karî dikin. Xwedê emrê te dirêj bike. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez li nav bajara digerim heftiyê carekê. Îro jî min li bajarê Qamişlo bûn. Ehlen we sehlen. Spas dikim. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Tu bersiva rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Ehlen we sehlen. Em amade ne. Spas dikim. Ez pirsê derxim tu hazir e? İnşallah. Ka. Bajarê bajarê ez ê ji te re bêjim ev bajar li ku dikeve? Dibêje bajarê Şêraz li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Gorî walla gorî me'lûmatê min ez dibê Şêraz belkî li Kurdistana Îranê bê ya Rojhilat. Ya Rojhilat. Tu çûyî wan dera tu geriyayî? Na walla ez çûme Kurdistana ya Başûr û ya Rojava û ji xwe birê ez bi Rojava ne û ez çûme Başûr. Tu çû Başûr ne? Berê. Û ez çûme ya Bakur jî. Berê tu têra xwe geriyayî ma. Ez neçûme Rojhilat. Ela bi xêr inşallah tê her wir jî. İnşallah Rabbil Alemin. Xêr selamet. Tu dibêje li Rojhilat e, bajarê Şêraz li Rojhilat e ne? Ez gor a. Bawer jê ya. Wala ez bi qeyd bawer im a. Ber 25 bû. Ha 20 a. Her bijî ji te re 25 bû. Her bijî ji te re te bersiva rast da. Me dê û bavê we û gelkî spasiya we jî dikim. Belê cejna şehîda 25 ê Nîsanê de ye her bijî ji te re. Ya bo ev jî diyariya te ye. Tu dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Ya Rabbi xwe Teala wek şa bofxênê û inşallah em serketî ne. İnşallah Teala. Saet xweş. Gola Mîdankê bi navê Mîdankê tê naskirin. Dibêje li kîjan bajarî? Dihok, Kobanê, Efrîn, Wan. Em ê li Efrînê kirin. Efrîn ê me ye, Efrînê bêhtir a. Welatê me bêtir Efrîn e. A. Ya. Berê her bijî ji we re li Efrînê û her du jika jî. Destpêkê de xalê min çekê de bes wa dawî got Efrînê. Rast a rast got. Her bijî ji we re. Kerem ke ev diyariya te ya bo û ev jî a te ya bo. Ez jî spasiya we dikim. Hûn dixwazin dawî tişkî ji me re bêjin? Spasiya te dikim. Xwedê Teala we biwefqînê. Hûn her pêş kevin înşallah. Û xweşî bikevê dinyayê sax de em jî teva. Miletê Kurd bilexes yek û bibin yek înşallah. Înşallah. Tiya bo dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Saeta we xweş, em kêfxweş in bi we û dît. Ya Rojava, ya Rojava. Saet xweş. Spasiya we dikim. Saet xweş. Bi xatirê we. Te bersiv jî rast da. Ev gotin di xweşiya jiyanê. Û te helbest jî ji me re got her bijî ji te re hêjayî diyariyê. Şetrencê jî ji bileyzin meleyzin. Ser çavê. Carek din. Carek din. Tamam. Kerem ev jî diyariya te ye. Ser çava ehle û sehla. Tu dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Walla ez spasiya we dikim û bernamcê hal û em dixwazin ku bêhtir çê bibin ji bo miletê me bêhtir jîr û zane bibê û dîroka xwe Her tiştê xwe wilo bielmê. Hinek ji vir, hinek ji vir mirov pêş dikevê. Ser çava. Saet xweş yabo. Spas dikim saet xweş. Xatirê te. Her bijî ji te re ji xwe a rast şey daye. Min wilo got yanî. Te wilo got ne? Her bijî ji te re. Esasê wilo min got e. Tu hinkî stranê zanî ya na? Ê? Tu hinkî stranê zani? Tu nizanî ne? Bes stran şeyda zanim bes ev hene biz nizanim yanî. Erê bes te nas kirin û stran a şeydayî. A şeydayî her bijî ji te re. Kerem Kef jî diyariya te ye. Spasiya we dikin, spasiya kanala Rojava dikin û karê we serkeftî bû her bijî ji we re. Em jî spasiya te dikin. Ser çavê. Em pir kêfxweş bûm dîtina te. Spasiya we dikin cara dubare dikin û saeta we xweş mala we ava. Ser çavê. Ya ehlen we sehlen. Ser çava. Her bijî ji te re. Baweriya te di cihê xwe de ye. Kerem Kef jî diyariya te ye. Ser çava. Wa bi ser ket, wa bi ser ket. Wa bi ser ket. Sax bê Rabbî. Em bi kêfxweş dibin. Ehlen we sehlen. Spas ji we re û ji kanala we re. Ehlen we sehlen. Saet xweş. Xatirê we. Em çûn xatirê we. Belê şopînerê me em giyan dawiya xeleka xwe, pirs û diyariyê me jî bi dawî bûn. Ez bi hêvî me we demeke xweş mer derbas kiribe. Li benda me bin heta heftiya bê. Bi xatirê we.